Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Xuşk û birayet rêzdar, hevalê têja û xoştivî her cihekên lê bin. Rehmet û bereket û dilovaniya Xwedê Teala li me hemiya bitin sax û miriyê me. Hevalê ezîz gelek cara hindek kawdam serê me tên ya serê xeyrê me tên ferez ser mirovî mirov bi xwe îbretekê û dersekê ji wan wergirtin. Ti nefsê gavê de mirov xwe deyn te di cihê wan de ku ev musîbet ev serê mirovî bitin kanê halê mirovî dê çi bitin. Lewma mewsimekê wê gî bi gavê zivistan e yan jî çi bit havîn bitin. Gelek cara evêt eware, evêt nazih, evêt muhtacî harîkariya mirovî xarine, bixarine, libas e, cihê nivistinê ye, aletê sarmayê ne, yê germê ne wekî em bêjin miberî de yan jî ava tazî yan jî ava germ bo zivistanê wekî gazê wan tiştê tenê ku mirovê bisurman ji wan xêra bêbar nebitin nefsê gavê de ev e wacibekî dînî ye, wacibekî însanî ye ser milê me hemî ye. Û ya ji hemiyê meztir jî ki me diviya bîra xwişk û birayê xwe bîn nebe ku hedîseka qudsî ye. Pêxemberê me sallallahu aleyh weselem ji Xwedê Teala rîwayet dikitin dibêjitin ku Îmamê Muslim hedîs Ebu Hureyre dibêjit Xwedê Teala pêxemberî gotî sallallahu aleyh weselem Allah Teala azze ve celle roja qiyametê dê bêjitin yebne Adem meridtu felem teudnî. Ve geleka mezin e xwişk û birayê rêzdar. Yanî roja qiyametê Xwedê Teala taban sax nabitin û Xwedê Teala birsî nabitin û Xwedê Teala haşe tirsî an ji tirs an ji ki rîsatî ev e haşe bo Xwedê Teala nîne. Bes Rebbil Alemînî ev çendane nêzîkî me kir da em bizanin ku mewqifekî gelekê mezin e û di nefsê gavê de xêra wê geleka mezin e û eger mirov pişta xwe bide yê ku du Hingî guneha wê jî geleka mezin e. Lewma me îmana hê ku Xwedê Teala yê kamil û timam e nisax nabitin, haşe lillah, çikî em dibêjin Allahümme entes-selam we minkes-selam. Afiyet û silametî her şinik Rebbil Alemînî bo me têtin. Hedîs dibêjitin ya ibne Adem meridtu felem teudnî. Ey kurê Ademî, ev Rebbil Alemînê dibêjitin. Ez nisax bîm te sera min neda. Ez nexweş bîm te sera min neda. Qala ya Rabbî keyfe e'uduk? Ya Rabbî çawa ez sera te bidim? Ve ente Rabbul alemîn û tu xaliqê erd û esmana û hemî cîhana yê û tu nisax nabî. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve selleme gotî Xwedê Teala gotî Celle ve Ala Ema elimte enne ebdî fulanen merida felem teudhu. Erê ma te nizanî filan ebdê min Vêce çi mirovê te bitin, a gundiyê te bitin, a musulmanek bitin, an her ebdekî Xwedê bitin, heta xeyrî musulmanî jî. Pêxemberê me selavet Xwedê Teala ser min çûy sera mirovekê ciyê dayî. Yani ma ne mane ev mesela illa tu sera musulmanî bidî. Heta xeyrî musulmanî jî dostekê mirovî ye, cîranekê mirovî ye. Ema elimte enne fulanen Ema alimte enne abdî fulanen meride felem teudhu te sera neda. Ema alimte enneke lew udtehu lewecedtenî indehu. Ev geleka mezin e. Erê ma te nizanî ey ebdê min heke te sera wî daba tu da milnik bibîn da milnik wî ebdê min ê nesax bînî. Manayê xweşk û biraytî rêzdar Rebbil Alemîn Celle ve Ala yê digel mirovê nesax û di nefsê gavê de yê digel wî kesî ji ew kesî seredana nesax hat kitin. Mana wê xêra mirovî belaş naçitin. Roja qiyametê xêra mirovî kamil dête nivîsînê. Hedîsa ve Pêxember aleyhî selatû weselam gotî Xwedê Teala gotî Celle ve Ala ku temametiya hedîsê Yebne Adem Min daxwaza xwarinê ji te kir, felem tut'imnî, te xwarin neda min. Ev ebdê hene dibêjit ya Rabbî, di çawa ez xwarinê dime te? Ve ente Rabbul alemîn, tu xaliqê erd û esman î, tu muhtacê xwarinê nî, tu muhtacê feqîrekî wekî min nînî. Îna Rabbil alemîn celle ve ala gotiye ke te xwarin daba filan ebdê min. Yê muhtacê xwarinê, muhtacê avê, muhtacê libasî, Tu da milwêrî bînî. Yanî her wec ku gelî misilmana mirov vê xarinê û vexarinê bi xêr mubaşir mirov xêrê digel wekî dibêjin gel Rebbil Alemînê dikitin Celle û Ela. Got bo çi gotî Men zellezî yuqridullahe qerdan hesenen kî heye deyndariyê digel xwe yanî Xwedê bikite deyn deyndarê xwe. Gelek eve qîmê qîmê wekî dibêjin serferaziyê bo mirovî Ku mirov hema digel Xwedê bitin. Vêce piştîngî mirov hinde şûla bikitin Xwedê Teala got bitin meselen ez dê deyndarê wî bim. An ez dê a memnûnî wî bim, ez dê supasiya wî kim, ev ê wisa bitin, ev e gelek geleka mezin e. Lewma hedîs gelek. Rijdiyê û tekîdê li hindê dikitin ku mirovê Busirman gel Xwedê Teala bitin Celle û Ela ney xafil bitin ji Rebbil Alemînî, ney xafil bitin ji birayê xwe yê Busirman, ney xafil bitin ji wan feqîra, ew ê hejar, ew ê destkurt, ew ê muhtac, ew ê jar, ew ê birsî, tirsî, ew ê bêlibas. Wekî me berî hingê jî ki rijdî ser hindê kir ku xêra wan geleka mezin e. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseka dirêz de dibêjitin, Nîne Busirmanek, Êk li ba qesbê ji rizqekî helalê paqijî bijîm kite xêr, yanî bila çenda biçîk bitin. Mexsed pê li ba qesbê mana wê bila çenda biçîk jî bitin. Bes micered tu xêrê bikî, dê bînî roja qiyametê ev xêra henê Xwedê Teala her ji dana tu didî û heta roja qiyametê vî xêra henê an vê xêra henê dê bo mirovî rebî tekitin ka çawa êk ji mirovê mirovî an êk ji me bi xwe wextê berxekî bi xwe bikiritin û xudan kitin û rebî te kitin bo sercîkirinê ev xêra henê ewe temetî li ba qesbê jik Rebbil Alemîn di hind bereketê û rebîteyê û zêdehî êxtetê de heta roja qiyametê tu çiye meydana heşrê û xêreka temetî çiyayeke mezin bivînî dibêjî ya Rebî ev ji kî ve bo me hatiye ev min ev xêre nekiriye Allah Teala dibêje ey ebdê min filan rojê te xêreka hosayê kirê min bo te rebî te kir û ev xêra te gihişte te. Û we'dê Xwedê Teala yê Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem bêjtin ma bêjtin ma neqesat sedeqetun mîn mal. Ebeden kêm nabitin. Ew malê sedeqe ji bine danê dê zêde bitin û kêm nabitin. Em jik dilê xwe paqij kîn, destê harîkariyê li dîf muhtaciyê dixwe an li dîf şiyanê dixwe em dirêj kîn bo beramberê xwe da Xwedê Teala jik digel me bikitin. Hedîsa Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dibêjte me ya bine Adem enfiq Unfiq aleyke ey kurê Ademî malê xwe bi nefeqîne, ez ji dê malê xwe digel te nefeqînim. Yanî êk bi êkî ye. Heke mirovê tema'a bitin, malê xwe bigiritin, malê xwe nekite xêr hingê Xwedê Teala ney tema'a haşa lillah xezayînê tu yê erd û esmanê tijî kirîn bes Rebbil Alemîn digel mirovî nakitin ke vê bereketa hene heke xwe tiştek da mirovî jik ev xêre nagihite mirovî an ev nefsa mutmeîn ya zengîn mirovî nabitin wekî xeyrî mirovî heyî. Ji Rebê Alemê dixwazin ew tewara hemî nexweş û nisax û derbeder û malwêranêt hemî alemê biçitin, evan zalimê tenê bişkinitin, eva evêt bûne sebebê derbederiya van mirovê tenê li her cihekê ew lê bin û Xwedê Teala me ji xêra wan bêbar nekitin ya van mezlûmê tenê û harîkariya wan jî bikitin amîn û Xwedê xêra we jî bibêstin. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.